Dem baş temaşevanên hêja mijara me ya xeleka vê hevpeyvînê li ser rewşa bajarê Hesekê ye gelo ew bajar niha di bin metirsiyê de ye tewazunat di nava bajarê Hesekê de tê kirin gelo ew tewazunat ji berjewendiya kê re ne Kurd jî li Hesekê koçber dibin ji bo mijara bajarê Hesekê jî mêvandariya birêz Ebdurehman Şêxî endamê komîteya rawêjkar ya îstîşarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, PDKC. Mamoste tu bi xêrê hatî. Xêr, ser çava. Mamoste wek hûn dizanin ev çend roj in herdem beriya niha jî şer li bajarê Hesekê li derdora bajarê Hesekê DAIŞ'ê gelekî nêzîk bû. Niha jî şer gurtûr bûye, metirsî ser bajarê Hesekê heye, xelk koçber dibin, xelk ditirsin. We çawa ew rewş dît yan jî we çawa şopan rewşa bajarê Hesekê? Spas ji te re. Bi rastî Ev wek divê ev tiştê li Sûriye çêdibî îro îro ev tîror DAIŞ wek divê îro bûye edewatek destê bêtir ê min tim dibêjim ew edatek alavek destê rejîma Sûrî di. Rejîma Sûrî îro dibîne rewşa Sûrî têk diçe bêtir ew lawaz dibe, zeîf dibe, qels dibe di gelek herêma de Sûrî de. Îro ew xutê xwe dibîne lawaz dibe di deverna de dixwaze DAIŞ wek rêxistinek tîror bi dest xwe vitîne wê îstixdam dike wek kaxezekê pê miletê Kurd ditirsîne, pê miletê Sunnî ditirsîne, pê miletê Durzî ditirsîne. Wek çilo berê DAIŞ didi mentiqa Swêda, didi mentiqa didi Helebê, didi Hesekê jî dibîne ew bêtir îro ew difikire ke ino Kurd îro wek netewek serbixwe yê dibîne wek ew têkiliyê Kurda bi mesela navdewletî, bi mesela bi Emerîka û bi Xerbê û danûstendin wicûda Kurda îro di hevpeymana a Sûrî de dibîne îro ew dixwaze metirsiyekê têxe nava dilê Kurda. Çilo bikar qelsbûneke di nava civaka kurdî çêke, îro ji bo ew girêdana kurda bi erdê wê nê girêdan, Kurdistana Rojava wek çilo projeyekî wan î kevn hebû dixwestin Kurdistana Rojava vala bikin ji kurda, îro wê projeya xwe di riya DAIŞ de ew pêk tîne. Hesekê rast îro di metirsiyekê de ye, miletê Hesekê ê kurd bêtir ew koçber dibin. Û ev cara dudayî û a siyayî û a çarayî wek çilo li herêmê din û li Serêkaniyê û li Tiltemrê jî ev tişt hat kirin. Lê ez dibêm girêdana Kurda bi xaka wan girêdanek dîrokî, girêdanek giring e. Kurd wilo zû zû dev ji deverê xwe û herêmê xwe bernadin. Rast koçberbûnek çêbû îro mesela jiyanî, mesela meîşetî, meîşetê hinkî zehmet e. Îro ji ber ku gelek xortê me wextê baz didin ji herêmê xwe ne ji ber mersela DAIŞ û tirsa ji DAIŞ'ê bêtir meselê ew eskerî ne bera meselê wek dibê jiyanî ne meselê meîşetê yî lê wextê têkev a talî Kurd wê bi erda xwe bi xaka xwe bê girêdan ev mesela Hesekê di raya min de ew bêtir lîstokê rejîma Sûrî ne. Rejîma Sûrî îro nema jêr gelkî Muhim e mesela Hesekê û li Heleb be û li Hemê be û li Dêr be. Rejîmê bêtir îro giring e mesela paytext Şam, riya Humsê heta bigê wek divê ser Ava Spî, Behra Spî îro ew jêr giring bêtir dixwaze wê mentîqê biparize, wê herêmê biparize ew şirît jêr gelkî giring e û xwe bêtir di wê dir dibîne. Û dixwaze alîkar ji jêr bê alîkarî ji jêr bê kirin ji hevalbendê wê wek Êranê bêtir ew şirîta han di dest bimîne nema jêr gelkî muhim e Dêra Zorê ji dest here ji Hesekê ji dest here ew gihayê hedekî astekê xwe dibîne û nema kare Wek divê Sûrî bi temamî biparêze û bike bin desthilata xwe. Yanî mebest jê tu dibîne rejîm li Hesekê lawaz bûye? Ez dibînim rejîm li her derê lawaz bûye. Li Şam jî lawaz bûye li gor wek divê. Lê li Qamişlo ne lawaz e rejîm. Ne lawaz e ew wek. Qamişlo jî bi ser parêzgeha Hesekê. Rast e. Li Qamişlo ne lawaz e lê wek divê tu ew şerê ew şer li Qamişlo nehatî kirin. DAIŞ derbasî Qamişlo nebûye. Ketaibê wek dibe fesailê din ê opozisyonê derbas nebî. Metirsî li ser Qamişlo jî heye. Rast e metirsî heye lê ez ne bawer im ino DAIŞ derbas bi Qamişlo. Ez dibînim. Baweriya te çima rejîm dixwaze vê yekê li bajarê Hesekê bike? Ew dixwaze ew dixwaze Kurda Kurda berî her kesî Kurda ji wir bide koçberkirin û ew ew wek dibe têkiliyê wê bi eşairê erebî li wê mentiqê hene. Îro jî aciziyek aciziyek vê rejîmê heye. Ji mesela hêzê kurdî di hundirê Hesekê de ez dibêm ev wek dibê progendeke ji rejîmê dixwaze ji kurda yanî dixwaze ji kurda xelas bi di hundirê Hesekê bizat ew dixwaze Hesekê ne destê kurda dibê kurd tune bin li Hesekê. Ez dibêm ev projê rejîmê ye. Rejîm naxwaze kurd li Hesekê hebin. Û ew bêtir ana wek dibê ew cerîda a welat, weten jêr dibêje ew tedî bêtir nêzîkî rejîmê ye. Nivîsandinek hatî yanî di îftîtahiya wê duê ya di metirsiya xwe ji keyanek kurdî û no kurd û eleqatê wan bi Amerîka re û bi Xerbê re û dixwazin dewletek kurdî bê ava kirin, dixwazin Sûrî perçe bikin. Di raya min de tiştê rejîm ew dike Wa tişta dike skura xeyrî xwe û dixe skura xeyrî xwe. Lê ew wa kara dike, ew îro karekî dike di ber teqsîma Sûrî de. Tiştê ew dike, ev rejîm dike, ew dixwaze Sûrî perçe bibe, ew Sûriya xera dike, ew xelkê berdide hev, ew pêkhatiye çi deverê berdide hevdu û ev hatî naskirin ji dinyayê hemiyê re. Yanî di mebesta de jî rejîm dixwaze şerekî navxweyî navbera Kurd û Ereba di li Hesekê çê bike. Ev gelekî li ser tê lîstin. Ev wek divê. Ev şeraya wê ji berjewendiya Kurda be ya ji heger DAIŞ'ê hat berwastin. Şerê li herêmê Kurdî çê bibe wê ne ji berjewendiya Kurda be ji ber ku wê bajarê Kurda xerab bibe. Tu dibêjî rejîm Naxwaze Kurd ev devera em bêjin bajarê Hesekê teslîmî wan bibe. Hêzên Ereba pir li Hesekê hene, hêzên Suryana hene. Çima beriya ana rejîmê teslîmî wan nekir? Nerîna te. Çima teslîmî Ereba nekir? Çima yê teslîmî Kurda bikir? Ne îro Hesekê ne destê Kurda tenê ye. Devernî hene destê Kurda de ye û devernî hene ne destê Kurda de ye. Qamişlo jî wisa ye. Û Qamişlo jî li hinek herêm Kurd hene û hinek û hinek Ereb jî hene û Sotoro jî heye û Senadîd heye û Mihemed El Faris heye. Ev lîskê rejîmê ne. Bi rastî me nedixwest Kurd têke va lîskê rejîmê. Lê mixabin hinek ji Kurdê me xwe xistin va lîskê han bi vê rejîmê re. Me nedixwest Kurd têke va lîskê han. Lewnu îro em dibînin çi kesê ew hêzên Erebî ê hene Li Hesekê bi li Qamişlo bi ew hêz bi xwe ew bêtir ê şofînî ne. Ew bêtir ê nerîna wan î herî nebaş li ser Kurda bû û di 2004 a de jî xuya bûn. Ew kesanê îro xwe kirine hevalbendê Kurda û hêza Kurdî a heyî îro ew ew kesanê ew hêzanê han ê Ereb û çi Siryan bi bêtir ew hêzana dewrek xerab dilîstin 2004 a de dijî Kurda û wan êrîşî mehelat û malê Kurda dikirin û li alî rejîmê sekinîn. Îro ew hêzanê ereb û ê ê seryan îro ew xwe kirine hevalbendê rejîmê. Me nedixwest yanî em naxwazin kurd têkeve va lîskeyan. Em dixwazin kurd yekrêziya wan berî her tiştî giring bû kurd li xwe vegerin, kurd bibînin û yekrêziya wan îro îro xtê hinek hevalê me hevalê me ê aliyê din ê tevdemê Wextê şer dikin dijî Îtîlafa Sûrî dibe kesê şofînî û unsirî û ereb rast e gelek dengê şofînî û unsirî di nav Îtîlafê de hene û şerê kurda dikin û ew jî metirsiyê ji avakirina keyanekî kurdî dike lê bi nefs wext ev kesê îro di Heyet Tensîq de û ev kesê îro Senadîd û Sotoro ew jî metirsiyê dikin ji mesela kurdî û mesela nû ev dever û kurd dixwazin Tethîr irqî çêkin û dixwaze ereba bide barkirin lê em dibînin ne rast e. Em dibînin îro bêtir ereb em dibînin bêtir îro ereb di deverê kurdî de ew bêtir nisba wan bilind dibe lê kurd tên hejirandin. Îro tu xortê kurda serê 80% tu xortê kurda li dervî Kurdistana Rojava ne. Miletê kurd li dervî Kurdistana Rojavayê gelekî ededê kurda gelkî kêm dibe lê pêkhatiyê ereb û ê Siryan ew bêtir li deverê mane. Erebê Xemer nemûne yê. Erebê Xemer îro di deverê xwe de ne û jiyana xwe dikin û hîmayetê û hatine parastin jî. Yanî bi rastî îro derfetek hatî ji Kurda re, derfetek hatî ji Kurda re em zanin neqşek nuh. Ji mentiqê û ji herêmê re heye. Lê her pêkhatekî ê vê mentiqê divê dewrek xwe, rolek xwe bilîze gi karib zûtirîn ew xwe pêk bîne. Lê wextê em bihecirin ew menatiqê xwe yê kurdî tevî bihêlin û devera xwe yê kurdî bihêlin ji pêkhatiyê din re ew ê hekî zehmetî hebe îro rolek me sibe hebe di vê deverê de. Baş e ji ber çi YPK'ê lêdwan û tasrîhat derxistin em beşdarî şerê Hesekê nabin? Te ew yek çawa dî û ji bo çi ev vê yekê dike di vê demê de? Gelek şera beşdar bûye li gel rejîma Esed li Til Hemîsê bi li gelek deverê din. Çima Hesekê di vê demê de ev lêdwan derxistin? Rast e. Zanê YPK'ê û PYD'ê di reya min de di vê dema hanî a kurt a borî li gelek deriyê navdewletî xistin. Û ez bêm vekî derbasî bûn cî ne jî û hinek derî ji wan re hatin vekirin têkilî mesela bi Emrîkan re belkî Fransîya re belkî hinek têkiliyê veşartî çêbûne. Îro YPG li xwe dinere ew jî wek beşek ji hevpeymana navdewletî. Ew dibe em jî şerê tîrorê dikin, hevpeyman ew jî şerê tîrorê dikin. Yanî xwe dibîne wek beşekî îro ji hevpeymana navdewletî. Û ew dibîne îro wek dibe Rejîm jî lawaz dibi, gelkî lawaz dibû, înhîsar dibû di herêma de û ji Idlibê hat vekişandin û ji Cisr û Şixûr û ji gelek devera wilo zehmetiyê dibînin rejîm dibînin yanî wek eno herfana rejîmê nêzîk e û ew tiştî problemê wê ê navxwe jî heye ê rejîmê çêbûye. Ê teban YPG dibîne eno ew jî wek hêzek îro leşgerî ye xwe dibîne xwe tê şerê tîrorê dike îzan Ez jî xwe dibînim û ez jî beşek im ji hevpeymana navdewletî û li Kobanê hat xwanêkirin û ez şerê tîrorê dikim hevpeymana navdewletî ew jî şer dik û alîkariya me kir. Ê me em bi hêvî ne, em bi hêvî ne ew tehewul çêbibe di mewqifê YPG'ê de û PYD'ê de. Taban em dibînin PYD yanî û pkk yanî em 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 daxwaz dikin. Em daxwaz dikin guhertinek di mewqifê wan de çêbibe û xwe bêtir bibînin û ev rejîm berdewam nake û ev rejîm bê weşandin û bêtir Kurd ji wan muhim e û bêtir berê xwe bidin Kurdan. Tu daxwaz dikî yan jî tu dibînî tiştek guhertinek di Na ez dibêm ev mesela Hesekê ke û wek namenî hene. Namenî yanî me re dixwîne. Ne lîstik in. Û mumkin e lîstik bijî. Ji navberê me vegere ser vê yekê. Temaşevanên hêja navbereke kurd careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Ebdurehman Şêxî endamê Komîteya Rawişkar ya PDKS'ê. Berêz beriya navberê jî me behsa wê yekê dikir li ser mesela YPK'ê û Rojnameya Welat ya El Wetan ya bi ser rejîma Sûriyê ve ye gel lêdwanek derxist dibêje me gelek arîkarî yên leşkerî yên eskerî jî daniye YPK'ê lê YPK'ê ew xizmeta me ji bîr kiriye binpê kiriye ev lêdwan di vê demê de we çawa dît? Ew ser mesela Hesekê. Ser di vê mijara Hesekê de jî û hem di Welîd El Muelim jî li ser mesela Kobanê jî got me alîkarî daye YPK'ê. Erê rast yanî ew em bibêjin nebêjin yanî tevî YPG inkar dike lê tişt xuya ne li ser erdê xuya ne tensîqek heger mueqet be tensîqek li ser mistewak bilind be heye yanî di navbêna hêzê YPG û rejîmê de hebû yanî îtîfaqek xuya bû di navbêna wan de hebû meselê şer û meselê Cudabûna herêma ev herêm di destê te de ye, ev destê me de ye, ev destê Sotoro de ye, ev destê ev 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 xuya ye yanî kes nikare inkar bike va meselê han. Lê taban YPG inkar dikir û em me îtîmad dayî ser xwe, me karîbû muwaceha DAIŞ bikira. Yanî YPG mixabin heta wextê behsa şerê Kobanê dikir, behsa pêşmerge jî nedikir. Ser mesela pêşmerge jî diqefast wek an û berxwedan me kirî û me karîbû tîror bişkenanda û çîk. Ev yanî ev mesail ji milet re hatine xwanêkirin kes nema kar va tişta ser miletê xwe veşêre. Ê me em em dibînin yanî em dibînin îro. YPG û li heger PYD bi ez dibêm li vegerekê bike, li xwe muraceakê bike. Dibê deynin bi pêş çavê xwe ev rejîm wê bê rixandin, ev rejîm diçe ê dimîne, milet dimîne, miletê Kurd heye, bêtir li miletê xwe vegere, bêtir li ev pêkhatiyê siyasî, quwê siyasî wek Encûmena Kurdî vegere, em ew rêkeftinê kevn me di navbêna xwe dikirî a Duhokê û Hewlêr yek û Hewlêr di du bercewendiyê miletê Kurd di yekrêziya Kurda de ye. Îro xtê ez xortê Kurda dihêlim hemî baz din, ev gelekî tişkî xerab ye, ê me em dibînin xort yanî ew in pêşeroj, pêşeroja Kurda, pêşeroja eye welat xort in. Wextê tu dibînî xortê te hemî baz didin û li ser bi va hidûda û dikevin nav xabata û heta diçin Ewropa û ê tê Kurdistana Başûr ê diçin Tirka tu menatiqê xwe herêmê xwe tu vala dikî. Tu vala dikî ev tê ne bercewendiyê Kurda ev tê bercewendiyê kesê şofînî unsirî ê ji Kurda aciz. YPG divê muracea xwe bike, PYD divê li xwe vegere, divê li Kurda vegere. Yanî ez wasiqim serê 100% wextê cenabê Serok Mesûd Berzanî tedexul nekiriba bi hevpeymana navdewletî û ji bo mesela Kobanê û pêşmerge rê nekiriba wê wed'ê Kurda bêtir xerab ba. Û xerabî dîs çêbû li Kobanê wextê gundê Kobanê hemî çûn wextê bajarê Kobanê çû DAIŞ gihas hundirê Kobanê. Ne tişkî hindik bû îro xelkê me yê Kobanê li xwe heyirî mane ka wê çilo vegerin ew hemî tiştê wan heta niha rezê wan tê şewitandin, zeviyê wan tê şewitandin yanî tişkî gelkî xerab û zehmet bi serê Kurda hat. Em nehêl ew tiştê han dobare bibe li menatiqê Cezîrê jî û li Efrînê. Efrîn bi xwe di bin metirsiyekê de yî îro Cebhet Nisra li ser sînorê wê ye, DAIŞ li ser sînorê wê ye. Baş. DAIŞ'ê herdem xurtbûna wê ji wê şan ew xelayê nayê wê haldîna ku ew li wî deverê li Hesekê jî li hin aliyan jî wek ku çavdêr dibînin tê dîtin. Li aliyê din jî Kurd wek ku te ana amaje pê kir Kurd li Hesekê nemane koçber bûne. Beriya niha jî rêjeya Kurdan helbet ji ya Ereban bêtir bû. Gelo wê ew Kurd karibin bergiriyê di ber xaka xwe dibikin? Kurd ez dibêm bi vî rengê han wê nikaribin. Bi vî rengê halî hazir ew ê zehmet be. Ji ber ku nemûne Kobanê ye mamoste. Li Kobanê YPG hazir bû û haziriya xwe dikir û digot DAIŞ tê lê û kes û tu ketaib û ne ereb hebû li Kobanê, ne Sotoro hebû, ne Mihemed el Faris hebû, ne Senadîd hebû, YPG bi xwe bû, bi serê xwe bû di hundirê Kobanê de. Di xîlalê 72 saeta de 350 400 gundê Kobanê çû, DAIŞ giya hundirê Kobanê. Ez dibêm ew tecriba li Kobanê çêbûyî em nehêlin bê dobarekirin li mihafeza Hesekê, li Hesekê û li herêmê Kurdî û li Qamişloyê din. Ez dibêjim divê hêzê Kurdî xwe bidin ser hev. Îro em wek Meclis Wetenî Kurdî, Encûmena Niştimanî Kurdî em dibêjin hêzê me yê pêşmerge heye. Ez dibêm gerek qebûl bikin. Eger em Kurdîtî bifikirin û em di mesleha Kurdî bifikirin, berjewendiyê Kurdî bifikirin, divê em li xwe vegerin û em Kurd yekrêziyê bikin. Îro em Kurd xwe nedin ser hevdû, Ereb li Hesekê nisba wan baş zêde bûye. Xelayê nayma wek te kerem kir di hundirê Hesekê, mihafeza Hesekê heye û li Qamişlo jî heye û li her deverê heye. Ew gundê Mexmûrînê Ereb ser 380 kîlometrî ew Mexmûrîn ez dibêjim ev hemû qumbelê mewqût in di nav Kurda de. Kurd dibê xwe bidin ser hevdû. Kurd dibê qewetê xwe yê eskerî dibê rê bidin pêşmergê me yê Rojava derbas bin Kurdistana Sûrî. YPG, PYD nikare himayeta menatiqê Kurdî bike li Cezîrê zehmet gelkî zehmet e. Rejîm îro wek dibê lîsknî xeter dilîzi rejîm xwe dibîne gelkî paş ketî, gelkî qels bûyî, lawaz bûyî, nema jêr gelkî muhim e ne mihafeza Hesekê û ne xeyrî Hesekê. Ew dibê xera dibi bira hemî xera bibi jêr muhim e ew şerîta nabêna Şam, Humus, heya ser avê û bes. Ku xera bibi jêr nega nema gelkî giring e rê îro didi DAIŞ derbasî Helebê bi, rê da DAIŞ derbasî Tedmurê bi. Neqebûlkirina we ji aliyê hêza leşkerî ve wekû PYD'ê û ez bêguman kongreyê ENKS'ê jî nêzîk wê li dar keve. Hûn ê behsa vê yekê bikin. Em ê pişkî ji mijarê derkevin bes hûn ê behsa vê yekê bikin. Ez dibêm gerek behs behs bê kirin û yek ji kes tiştê esasî û giring dibê bê behskirin. Encûmen bi vî rengê han jî nema xelk wê qebûl dikin. Encûmen jî vê lawaziyê, vê qelsiyê em diçin kongrê encûmenê divê tiştê em di hundirê encûmenê de di wî kongrî de bikin ne mesela çend kursiyê filan kes û çend kursiyê filan partî ye û filan partî û filan partî bi hev dûr in. Ne ev bi. Divê ka proja me çi ye? Projeyê me kurdî çi ye? Parastina gelê xwe me çilo bikin? Çilo me bên xort û gencê me li welat bimînin? Xwedê tu ji xortê xwe re divê bimîn li welat divê tu tiştê wan pêk bîne. Xwendina wan, jiyana wan divê tu pêk bîne. Ev mustelzemat in yanî divê tu pêk bîne heta tu karibû wan xorta li cî bihêle. Tu ji xorta re bê bimîne tu nikare ne tişkî ji wan re temîn bike ne xwendina wan û sibe û PYD û dewriyatê PYD û esayîşê û bigire ser mala û wan xorta têke zindana ev çênabe. Divê em miletê xwe biparêzin, em karibin mustelzemat, mustehqatê merheleyê pêk bînin. Kongirê encûmenê divê li ser proja be. Divê xîlafatê me li ser çi projî em çilo karibin miletê xwe biparêzin. Ne xîlafatê me li ser kursiyê vî çend û ê vî çend û ev ev partî wê kî temsîla ku bike û kî yê îtîlafê de bû, kî yê li Hewlêrê temsîla me bike divê ne ev be. Ser proja be. Ser çilo em miletê xwe biparêzin, em çilo karin bê li miletê me jiyana xwe bikin, li welatê xwe bîn, devera me divê vala nemîne. Ev di raya min de divê ev bê kirin. Hêza me ya eskerî heye. Em dibêjin pêşmergeyê me hene û serê me bi wan bilind e. Pêşmergeyê Rojava bûne bi hezar e. Lê divê em xwe li wan bikin xwedî, divê em mutabaa wed'ê wan bikin û divê em tiştê wan jî pêk bînin û em tensîqekê bikin. Yanî îro encûmena kurdî Têkiliyê wê çêbûne li derve, bi welata re, bi îtîlafê re divê em tişt û em û em û tev demê dîs divê dextek bê kirin bi çi rengî bê divê em li hevdû vegerin û cenabê Serok Mesûd tim peşdar û tim hazir e alîkariyê me re bike. Baş e, Navenda Hevpeymaniya Navdewletî li bajarê Hewlêrê ye. Ew şerê ku li Kobanê jî dihat kirin, Zanyarî û hemû tişt li Hewlêrê dihatin belavkirin û digihan wê hevpeymaniyê. Gelo ev lêdwanê di navbera ku germ bûyî di navbera YPK û rejîmê de her kes jî dizan pê têkilî di navbera wan de heye. Dixwazin bêhtir YPK dixwaze gelo dixwaze hevpeymanî îtîrafê pê bike? Tu vê yekê wisa dibîne? Ev ev zû di kar ser vê xetê dike. Yanî PYD ji zû di kar vê meselê dike wek divê ino dixwaze têkiliyê wê wek mubaşer rast bi bi hevpeymana navdewletî xwe dibîne ew jî hêzek wek hêza wek divê pêşmerge. Yanî ji xwe mişkila û problema cem PYD û YPK ev mesela enaniyetê. Enaniyeta hizbî û bêtir wilo Bragmatî difikirin, meslehenî weqtî û mueqet dibe ne wilo bifikirin. Ez dibêm gerek tefkîra wan ji wilo firetir bi, dibe bêtir mestir bifikiri, dibe di pêşerojê de bifikiri, dibe ev mefahîmê mesela ummet dîmqratî ye û em û ereb û seryan û zan çû em ê bi hev dûr û jiyana xwe bikin û û sotoro û senadîd û em hemî yek hêz in û bi hev dûr in û ereb di nav hêzê me de hene. Ev wext ne ev wext e. Îro DAIŞ nahêle Ereb û Kurd bi hev dûr jiyana xwe bike. Îro ev şerê mezhebî çêdibe, Şîa û Sunne û niza çi. Ew ev merhele îro zehmet ji vê meseleyê. Ême em Kurd îro bi haceta rêzgarinek qewmî ne. Bêtir ji berjewendiya kê ye ku Hewlêrê ji vê muadeleyê derxe? Ev ji berjewendiya teban xeta a Êranê û ê din û ê din e. Îro em yanî em dizanin sîraek heye, sîraek Êranî Tirkî heye, sîraek Êranî Siûdî heye, sîraek Êranî Amerîkî heye. Ê me îro xeta me, xeta me encûmen, xeta Astûr û em PDKS. Ê me îro em dibîn xeta me bêtir xeta qewmî a zelal a xuyayî. Umqê me umqekî Kurdistanî ye. Îro em dibînin ev rêberê Kurda û ê bêtir Wek divê bercewendiyê Kurda pêk anî we xastin di vê merhela hat û li pêş çava bû îro cenabê Serok Mesûd bêtir wî westiya û teebî bin û hazir e û got ew dibêje ez çi deverek Kurdî li ku be ez wek Hewlêr dibînim. Gava got pêşmerge rê kir Kobanê got ez dibînim Kobanê Hewlêr yek e. Ev bêtir ev xeta qewmî xeta Kurdistanî em hemî Kurd divê dema vê xetê bikin. Hin aliyê opozisyonê dibêjin dibêjin rejîm dixwaze DAIŞ'ê têxe Hesekê de û piştre jî YPK'ê ji DAIŞ'ê rizgar bike û ew deverê bi temamî bike Kurdî. Ev rêk rastî yan na? Ev ev bêtir Gelo Kurd li wê de manin ku karin serpişta xwe bikin? Ez dibêm ev bêtir kesê unsirî û şofînî vê dibêje. Ana îro şofîniyê ê di îtîlafê de jî vê gotinê dike û rejîm jî vê gotinê. Wek ana te kerem kir te got Cerîda Weten di a bêtir nêzîkî rejîmê ew jî vê gotinê dike. Ew jî divê YPG dixwaze menatiqê Kurdî di bin destê wê de be. Hinek kes ji îtîlafê jî wilo dibêje. Rejîma Esed cidî ye ku Hesekê teslîm bike. Teslîmî. Teslîmî kîjan aliyê bike? Na ez ne bawer im. Ez dibêm rejîm. Metirsî li ser bajarê din hene eger Hesekê çû? Wê hebe. Axtê Hesekê hemî biçe wê hebe. Gelekî spas Berêz Ebdurehman Şêxî endamê Komîteya Rawêjkar ya Îstişarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS ku îro tu me re mêvan bû. Gelekî spas. Spas ji te re mamosta spas. Belê temaşevanên hêja em jî gihiştine dawiya xeleka xwe ya vê hevpeyvînê her şad û bextewar bin.